ناخشوانی جا و جنو دایک عزیز نهال گل ما ملک هیه ملک جی دایک جوانه جنگ جوانه اوجنا بحث کاری خوب که کاری گند خوشیا گند ملک جی بجلو برگی خوی کردواری در کتی پیش بری میرو ملک مرحباش داره Merhaba Serçava. چوای باشی Abi teşekkür ederim. نها از دنارم لباش ناته والغزيماته والشفياته اخبانياته واز بيجم جلتي كردي از قلق يعني كيف خوش بن بواد ديتناتي وا خوزي جني ما وام بيجن جواني ما تمي وا چاندا خو بدو ماندان از وا بيجم مشتر نه تجي مرنا بس كاري قن بك مثلا جيانا خو بك Sağ ol, teşekkür ederim. Gelek spas. نا تشكرناكم اسباسكم Spastıkım, gelek spastıkım. Gund yaşamıştı ben. Em kurmancın. Tabii ki em varkina cileme em kurmancı giyinmişti ben. O jine gund gış varkinanın davet emena. O varkina. Em varkia mezun bunun em varkina jir rabın. O isbi emradbın işe gund zarok davarı. Em davarı xu mezedikin. Em mirişki xu berdidin. Em temizliğe xu dikin. Zarı xu dişinin meytebi. İşe gund var kinayin. Anka buhar hatiyim. Milleti meni her kerenga. Evi her kare çola. Tabii ki zor. Dve kriziye da durum ne hoşu. Mecbur milleti gund zaru zeçe xu dikirin derin kare çola derdikevin. Jiboy geçim axu. Jiboy zarok xuna. Warkina yani geçim axun juwarayım. تقول يا بهار هاتينا وقت هفدانا كرنجاي قن جي درن جني قن درن كرنجان يا جن تنينه بمالباتي درن كرنجا Derin tabii ki jiboy yemek xu derin jiboy frotani jî derin geçim axu dikin difroşun. Derin tabii ki kari çola derin kerenga. Mecbur. ملكيته چند زاروكيته هن Emi 5 zarê min anin. Sê keçik û du lawik. ما شاء الله اما هين تجواني انت جواني مرقد بيه انت زاروكيته تنن مرقد بيه انت نزوجان دي Sağ ol, teşekkür ederim. Spas ederim. Valla geçim amıcı zor. Sıkıntı amıcı zor. بين زاروكا زور ولا Valla zor. Babam derdi ki evi kare çoğle derin İstanbul gurbetiye. Emji teneli gündeminin. Mecbur piyazaro geçim ama zor. Sıkıntı ceheyi, kriz çebiye. Xwedej mera merhamet kıjme u kurmancara. Valla varkina yani piyazaro ne kolayı. ولا راست مثلا بيجن بين زاروك هون جي حفت نه ديو باف جي حفت يعني حفت كفتلات براستي جي لقون جار دا ام بيجن مثلا لقون بتمريش كي خودي كي علو كي خودي دبار جي شهر تشيتري اما جار جي بي خوارن بي روم بي خوارن ابنه Tabii ki na mecbur tu lugund bi tu aloka jî xwedî ki tu dawara jî xwedî ki tu mirîşka jî xwedî ki mecbur geçima xwe tu bikî yani bi zarokê xwe her tij bikirînê jî naxedî yani mecbur tek merûkik yani ji bo ya hinkî zor e bo ya gerek pîrek jî mücadele bikin gerek bi şoğlu karê çola heywana mêzekî ki geçima xwe pê bike تقو هوالي مدار در اسطنبول در الولاد دخبته و بي دبارة ود به ام بيجن بحفت كفلات بيتي خودي كرين خودی ناب ولا عین درد که ویجی سه ماه دو ماه دمینه دو مهونی و دمینه tek meruk nab yani sıkıntı zor kriz çebiye fena berenin yani zarı anka harçti doğazın mina berenin tişta kavul nakın bere zaro bıqatık çek yetinmişti bun kavul dikirin anka bu qatu se qata nayin ser harçti lüks doğazın merefam nakın zarı anka bere ne var bu anka jiboy vi abi tek meruk tane nab yani geçim nab zordu jiboy ya gene merej alikari wan bike jwan yardım bike u tev mere bir şoğlu يعني هون ومل داي هف هون بين ام بانزاروكا ام يعني مزن بكين ام جبو پرور داوان ام بيجين جبو خدي كرناوان جبو خندناوان غرك يعني
tiştek veriş dereket. Milki ve dgun dehe yani bejin hun çandiniye ve hene ahoqi ve bejin gelme ve hene lgun hiltinin datinin. اریم هل داتینن عرض من هنن ام رادکن ام هوقاج داتینن مجبور يعني ام الجند yaşamış ببن ام مجبور جند يعني ام رادکن داتي عرض هن يعني عرض herkes yani zaten الجند بعرض نابه Birinci karış da gıcdatinin. اره برنجا قرش داغيج ام رادکن داتینن ام دخون ومجبور بي قرش داغ بي برنج نابه Be birinci o be rune hiz nabe. Bana her düjeni yani. اره هنن رونه هیجیه و برنجا قرش داغيجي بي وانا جنابه Naha jiheye. اره هی her zaman هی yani قرش داغ نابه گرانه قرش داغ رزاوی و رونه وی ذاتی مشهوره و her zaman جی هی Bırakıt ne kadar ama em bejim ve çanda meji, em bejim vancılu berge meji, birinci karış dağcı o rune hiç bira tuca ne kadıncı karış dağ ne? İnşallah ve ne kadı berekete قرش داغي هی İnşallah ve ne kadı Kija gundi hati ver, tu çen salı zevciye, tu çen salı gundi. از و 15 سال زوجيمه و از قيزا قرش داغيمه قيزا قراباخچمه الور مزم بومه و از بوكا بيگونديم يعني İyi ki Hem kıza gundi hem buka gundi. اره از هم قیزا گندم از هم بوکا گندم iyi ki elverame Jiyana gund çavayı. Mesela jiyana ha gundi em bejin navevi Türkiye Karabağçayı navevi Kurdi dahlarışı. Jiyana dahlarış çavayı. دهلا رش tabii ki pırxoşe insan gış yani özenmişe dehla reşti be و gış gündeme jî hez dikin gündeme şêne insanê gündeme baş e û gundê xwe jî ez pir hez dikim û gundê me mezin e yani di koka qereş daxê da en mezin yani em bibên hemen en mezin gundê me ye gundê me pir şêne Tizane mesela em bejin jinê wekte ciwan pir hinekî jiyana bajara dixwazin. Dixwazin mesela li bajar bijîn ama tu tam berovacî tu be ez başik el gundim ez jiyana gund hez dikim baş ez bî gundî me baş el vir xwedê da me baş el vir zewicî min e? اره gundê me insanê wê anka gelek pîrekê wan dibên em herin İstanbulê em peyê xwe herin Ankarê em li Wiriya Şamiş bin em gund namînin İstanbul û mesela zor e geçim avê zor e em naxwazim gund min re daha farklı ye daha xweş e doğal e el ku mezin bûme ez ê wir bimirim ez ê li wir awim memleketê me re başka ye tu çiqwa derê jî ez çûme zaten bixwe ez salkê çûm ecar gerî hatim ez hiç şehîra tercih nakim Tu çû ku tu gerî hat? ez çûm Tekirdağê ez salkê li wir mam ez hatim çünkü gundê me başka ye kurmancê me başka ye mere li ku bisitire mere li cem meriyê xwe cem gundê xwe û kurmancê xwe disitire kurmancê me û gundê me başka ye ez şehîra hiç tercih nakim Yani tu dibê welatê xelkê nabe merev ne? welatê xelkê nabe mere bimir mere welatê xwe bir axa xwe cem axa xwe bimire gundê me başka ye yani Tu mesela niha tu zarokê xwe jî wek xwe mezin dikî yana mesela jiyana gund wan didî hez kirin. اره ez gund ayn zarê xwe ji werkîna mezin dikim ez dibêm gundê me re başka ye gundê me re memleketê xelkê nabe mere li ku mezin bû mere li wira alışmışî wir dibe mere alışmışî gundê yani gundê xwe dibe mere alışmışî şehîra nabe çünkü şehîr hayatı pir zor e doğal e gund fereyê memleketê me daha xweş yani her tiştî doğal tê Sene em çûn ders meyvê salî îja jinikê got ava me tune got heywanê me giştîna mirine ez jî dibê em ê herin İstanbulê em ê pez bifroşin herin ez jî dibêm welê ez dibêm ser axo ava xwe nerin dibê av tunekî îja wergo we jî bi xwedê giş kevirin ax tune اره emek evreme em ben ser axa xwe bin ama ax tune اره kevreme pirin ama mere gundê xwe disitire mere di memleketê xelkê nasitire mere her zaman dışlanmış dibe ama tu memleketê xwe ser av û axa xwe tu dışlanmış nabe kes nikate dışlanmış ki çünkü toprağa te ye tu li wir doğmuş bîyî tu li wir mezin bîye ama li İstanbul û Ankara û Tekirdağê mere nikan bisekine
kes mere kabul jinake. Mesela erif viaj tu rast bejim mere kabul jinaka ama em bejin avan kevri qareş dağı bu koşk u serayê wiranine. Ere vela. O rast. Yani eskevri memleketi xu be hayatta derki nadım. Koku saray ayn. Vela rast veri. Melek ez dixwazim hinekî jî ez pirsa van Cilûbergê te bikim. Mesela van Cilûberga çanda tamamê ruhayê çanda sûrekê tenê ne bi kî jî heremê girê dayî. Veya cilê mena ji ruhayê jî tên. Pirî ji ruhayê tên. Ji wêran şeirê jî tên. Va çepiyê mena mesela ji wêran şeirê tên. Hurbiyê mena ji wêran şeirê tên. Em digirin. Pirî wî em dawet da li xwe dikin. Yani dawetê mena em va cilana li xwe dikin. û em di ewil da werkiya mezin bûn rabûnin em ê heta ji vana cilê xwe li xwe kin û em ê rabin. Na yani mi veya pirsî mi got hew vê herema sûrekê li xwe dikî heya ruhayê em bê wêra şeirê giş li xwe dikin ne viya wî. Erê giş li xwe dikin wêran şeirê jî û Urfayê jî û koka Qerebaxçeyê mesela Qerejdağê êl aliyê Qerejdağê giva cana li xwe dikin. Yani ama pirî wî ji wêran şeirê cilê mena tên û ji Urfayê tên. Melek ez dixwazim ji ser tiştekî girîng bêjim. Mesela dayîkê wek te ciwan. Niha li gelek dera li gelek herema bi zarokê xwe re bi zimanê Tirkî dipeyivin. Tu dixwazî ji bo wan dayîka çi bibêjî? Valla ez tabii ki merê zarê xwe bielimîn bi Türkî zaten der mektebê de elimin ama döndürê mala xwe da gere mere bi Türkî zarê xwe re nepeyivî. Çünkü em kurmancın û zimanê me yê em gere koka zimanê xwe yani neqedînin û em werka zarê xwe mezin nekin. Çünkü em kurmancın. Giya me û bavê me kurmancı. Koka me eslê me kurmancı. Tabii ki zaten zaro derin mektebê de elimin Türkî û kurmanciya xwe jî gerek bîra nekin yani zimanê xwe gerek bîra nekin û dera û mesela însan heyî di derve da bi Türkî zarê xwe re dipeyve dibe bira kurmancî tew bîra bikin bira zimanê bi Türkî bielimin bira kuvvetlenmiş bi zaten ew ê herin mektebê bielimin derin jî zaten ama gere mere zarê xwe re kurmancî bipeyve. Yani bira bielimin Tirkî jî ama bira kurmanciya xwe jî bîra nekin. Kurmanciya xwe bira ji bîra nekin tabii ki û zaten ew bielim Tirkî jî gere mere zimanê xwe ji bîra nekin.